Ez kurê vel dişwarim yani ez kurê Merwanım. Ew heket em ji Sinûnê hatin ji Bedkena cilka me hatin ez û birayê ne kiçik danîn ev û xwişka min vê re bûn ev û xwişka min ne kiçik vê re bûn wextê heke em danîn yani hinek hevek navê me dî gemînek hateke me beze me dî teyarê lê daye helingê wê jî seqet me. Ez bûm û ev û xwişkê min dî û birayeke em hemû vê re ez û her sê xwişkê xwe û birayê xwe vê re bûn wextê ez û birayê min danîn teyarê lê da. Peki damat dairede kî volê bû? Ev û xwişka min ne kiçik bûn. Peki xwişka te çi xilas bû? Ev ji tirimpêlê derket û xwişka min ne kiçik xelas kir. Bavê me bû kî dixwaze bila bêje ew bavê me bû. Dî min guzê rêya xwe ez ê serê xwe rêya tawsî melek dimû û serê xwe rêya tawsî melek da jî. Wextê heke teyarê lî dayî ez jî peqîm xwişka min jî peqî bes dîdem me ez çûm jî deranî. Ez û xwişka min ne kiçik bûn û hevalê dişwar bûn. Xwişka te küçük çend salê emrê? 3 salî ye. Navê çi ye? Dicle ye. Berê hingê hûn çend min cara hûn ji Sinûnê hatin? Ez ev bûm û xwişka min ne kiçik û birayê min kiçik bûn.